Xwe bide serê xwe. Bila her kes aqilê xwe bide serê xwe. Bila tu kesekî bi daxwaz û armanca azadiyê û aşîtiyê ya gelê Kurd ya gelê Tirkiyê nelêze ji bo berjewendiyê xwe yên rojane. Em zanin ew desthilatdar çi dike. Em zanin zîhniyeta wî çi ye û çi polîtîkayê pêş dixîne. Lê yên ku azadî, yên ku aşîtî pêk bîne, Yên hêzên herî bi quwet, yên hêzên herî mezin tekoşîna gelê Kurd e. Tekoşîna gelê Tirkiyê û gelê Kurdistanê yê hevpar e. Ji ber vê yekê bar ser milê me ye. Em gelê Kurdistan tu car tu car mafê xwe yê azadiyê û aşîtiyê, bextê xwe nexistiye destê desthilatdaran, bextê xwe nexistiye destê neyaran. Em îro jî naxin, sibê jî naxin. Ji ber vê yekê Ji ber vê yekê çareserkirina vê meselê çareserkirina vê meselê di qonaxekî girîng de ye êdî. Di qonaxekî dîrokî de ye. Bila gelê Kurd, bila dayikên me, rê hevalên me bi vê hişyarê tev bigerin. Heta dawiyê em ê feraset û sekna xwe ji bo azadiyê û ji bo aşîtiyê pêk bînin. Lê bila baş bizanibin win çi xas Rêberê Gelê Kurd Rêzdar Ocalan krîmînalê bikin jî. Win çi xas di çalekiyê me de, di berxwedana me de, di tekoşîna me de win nerazîbûna xwe nîşan bidin jî. Lê bi milyonan, bi deh milyonan li cîhanê bûye Rêberê cîhanê ne yê gelê Kurd bûye rêberê cîhanê wê ev jî qebû hatiye qebûlkirin winê jî qebûl bikin. Wê çareserî li ser vê heqîqetê çêbibe. Bi van hesta, bi van hesta ez tevlîbûna we, sekna we, sekna gelê Kurd îro li hemî Kurdistanê nerazîbûnekî mezin hate nîşandan. Bila baş birênin gelê Kurd li her derî tiştekî nîşan dide we. Goh bidinê, deng bidinê. Azadiya Rêzdar Ocalan dixwaze. Ji ber ku azadiya xwe di azadiya Rêber Ocalan de dibîne. Heta em bigihêjin armanca xwe, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de.